Qala cewful leylil axir ve dubura salawatil mektubat. Pêxemberê Xweda got çi? Got ew duayê ku di axirê şevê de yanî di şevê de ama di axirê şevê de ew duayê ku mirov dikê ve dubura salawatil mektubat û ew duayê ku di pey limêjê ferz de mirov dikê duayê yanî te dî wextê şevê wextekî wisa ye îbadet û taet û duayê ku tê de têne kirin daha nêzî îxlasê ne, daha ji riyayiyê dûr in, daha tiştê ku meqbûl in ji Xuda re. Ya ku her kes razayî bê gelî temaşevana û însanekî rabê wextekî şevê, axirê şevê de rabê ji xwe re îbadet bikê, şev li mêja bikê, yanî îstiraheta xwe terk bikê, doşeka xwe terk bikê, ji zehftir ku meqbûl in ev duayê di vî wextî de ne.